Tekellum bil elsine. Axaftina bi zimanê nenas. Peyivîna bi zimanê nenas. Dengkirinê bi zimanê nenas. Ev hînkirin ji komên behwermendên Îsa Mesîh re ye. Eger tu ne behwermend î, here karekî xwe din seke. Em kî hir û hîn bibin ku tekellum bil elsine. Axaftina bi zimanê nenas çi ye? Û Pawlos bi taybetî ser vê meseleyê gotî çi? Haqa rojin hîndbehwariyê de ne şivanekî dêrê ê kurd li ser vê mijarê li ser vê meseleyê dey nekiriye û ji we re şirove nekiriye axaftina bi zimanê nenas çi ye? Tekellum bil elsînê çi ye? Min nebîstî ji kesî. Erê îcar Heva xizmetkarên Kurd li ser vê meselê tên lûmekirin. Divê ku hîn vê mijarê baş hînî behwermendan bikin. Ji bo ku tevlihevdî nav wana de çênebe. Ji bo ku zanibin pirtûk li ser vê meselê dibên çi. Pir kesin hene nizanin bi lez û bez hizir bigînê te, fikrê bigînê te. Derin guhdarî Qeşeyên erebo dikin, î din dikin, î din dikin. Hewno jî meselo pan û dirêj dikin. Toliyê, dawiyê tevlihevdî nav te de çê dikin, tu nizanî mesele çi ye. An toliyê tu ji meselê derdikevî ji te yê ku Pawlos gotiye bi zimanan dey meke, yanî bi elsînê dey neke. Toliyê tu digînê wê encamê. Lê bi xwe mesele bervoşkî ye, mesele bi xwe ne wano ye. Erê. Îcar axaftina bi zimanê nenos. Pirsê bingehîn. Pirsê esasî çi ye? Pirsê bingehîn em kê bipirsin. Ma gelo Pawlos got bi zimanan dey nekin yanê bi elsînê dey nekin? Bersîfî tê no. Medem ku bersîfî tê Pawlos negotiye bi zimanê nenos dey nekin, îcar ez û te û îdin kî ye ku em di dêrê xwe do qedexe bikin? An ku em sinûro ji behwermendo re dînin ku nêhêlbin ku bi zimanê nenos deng kin? Erê îcar wê qedexekirinê an wê memnûeyê ku tu men'e dikê di dêrê do Ku behwermend bi zimanê nenos deynekê bi elsînê, tu li dijî kitabê derdikevî, tu li dijî pirtûkê, tu li dijî gotinê Xwedê ji ber ku gotinê Xwedê te re nabêje ku bi zimanan deyn meke. Pawlos bi taybetî. Erê. Îcar ji bo ku em meselê pir pehn û dirêj nekin, em ê niha herin Kuruntî. Kuruntiya yekê û derya 14. Derya 14 û eyetê 5 û eyetê 19 û û eyetê 39. Sê eyet hene em kê bi hevdu re bixwînin û sekin vê sê eyetna Pawlos dibê çi? Derya 14, eyetê 5, eyetê 19 dew nehe û 39. Em ê niha dest pê bikin. Ez dixwazim ku hûn hemî bi zimanan bipeyivin. Lê ez hê bêtir dixwazim ku hûn pêxembertiyê bikin. Yê ku pêxembertiyê dike ji yê ku bi zimanan dipeyive mezintir e. Lê eger yê ku bi zimanan dipeyive ji bo avakirina civînê wergirînê ev tiştekî din e. Em ê no herin eyetê 19. Paşê dibe çi? Lê belê di civîna behwermendan de Ji dêla ku ez bi zimanên 10,000 peyv bêjim, ji bo ku ez hînî yên din jî bikim, ez bi hişê xwe gotina pênc peyvan çêtir dibînim. Em ê herin eyetê dawiyê ye ji wê deriyê. Ê 39. Ji ber vê yekê birano niha guhê xwe veke û bibîse Pawlos dibê çi li ser Elsînê, li ser zimanên nenos, li ser wê dibê çi, balê xwe pê diyê. Ji ber vê yekê birano li pê pêxembertîkirinê bibezin û ji peyivîna zimanan re nebin asteng. We bîst got çi Pawlos bi xwe got çi? Ji peyivîna zimanan re nebin asteng. Nebin asteng. Îcar vi derê Pawlos. Yanê el sînê mena nake. Zimanê ne nos qedexe nake. Û dibê çi dibin nebin osteng. Nebin kelem jê re. Erê. Paşê dibê çi ê çêlî dibê eyetê çêl, eyetê çêlî jî. Dibê lê bila her tişt li cih û bi rêk û pêk bê. Aha. Îcar Pawlos vi derê zimanê ne nos qedexe noke, elsînê qedexe noke, mena noke. Û dibê bilo hî nebin osteng jî. Dibê nebin osteng jê re. Erê. Medem lê em kê vegerin cewherî meselê. Em kê vegerin ji bo çi vê mesele hat vekirin û Pawlos li ser zimanê ne nos naaxivê. Wê çaxno di kinîsê di dêrê Krontî de pir tevlihevdî hebî di meselê zimonan de. Ji ber ku hînkirinin şoş hebîn, kesî fehm nekirî ku zimanê neno çi ye, elsînê çi ye. Her yekî di tengê xwe re dengek ji xwe derdixist. Her yekî bi rêkê xwe elsînok zimanekî nenos ji nav xwe derdixist. Tevlihevdî çêdibî. Hinek jê bi rastî ku ji zimanî Xwedê bîn ji rih dihatin û hinek jî ne ji Xwedê dibîn. Îcar tevlihevdî tê de çêbibî, Pawlos ji bo ku vê meselê çare bike û behwermendan ji hevdu vo nêzîk bike û dûr neke ji bo vê meselê, radibe fere fere digerê û diftilê, Erê, yanî ji bo ku meselê têke pîvanê. Û behwermendan ji hevde neqetîne radibe dibê mişkile tine ye, xem tine ye, ne pirsgirêkê yê ku bi zimanan dipeyivê. Lê yê ku dipeyivê baştir e ku mutercim hebe, wergir hebe yanê yek gotinên wî dengî wî ji me re wergirîne, tercüman ke, ji me re hewa dê heva dibê çi. Erê. Îcar û paşê dibê çi Pawlos dibê heger di dêrê de jî yê ku nikanibe tercüman bike bila wê keso bê deng bimîne, bila huskut bê. Erê. Ji ber ku hewa mefeetê tenê didê xwe. Demê ku bi zimanan dengê, bi elsînê dengê, ê der dûrê fehm nake, tê nagihîşê, îcar fêdê jê nabînin. Medem ku fêdê jê nabînin, îcar bila bê deng bimîne wê keso. Lê eger wê elsîno heger were tercümankirin, heger were wergerandin, xem nake, bila bipeyivê. Erê. Îcar We bala xwe daye pirsa bingehîn, Pawlos zimanê ne nos qedexe kiriye? Na. Ma gelo Pawlos zimanê ne nos qedexe kiriye, memnû kiriye? Na. Medem Pawlos zimanê ne nos elsînê qedexe nekiriye, mena nekiriye, îcar ez û te kî ne ku em di dêrê xwe de El sinê mena kin. Demê ku tu di dêrê de el sinê mena dikê, tu qedexe dikê, tu li dijî gotinê Xwedê ye. Tu li dijî giyanî pêrûz e. Ji ber ku tu sinûrekî ji giyanî pêrûz re dîdinê. Ez û te kî ne em sinûro ji giyanî pêrûz re dînin? Erê. Îcar divê ku gotinê Xwedê rast bê û ê me jî derew bê. Medem ku Pawlos nabêje zimanê ne nos qedexe ye, îcar di dêrê xwe de bi zimanan deng kin, biaxivin. Lê demê we axivî jî bila her tişt bi rêk û pêk bê, bi tertîb bê. Û ê axivî jî bila yek li kêlekê hebe, wê dengî jê derdikeve ji ê kesnê din re zelal bike ku hevo dibê çi. Û heger tercüman jî tune bê, wî kesî ku xwe bi xwe bi ziman deyn dike, bi elsînê deyn dike, bila ji Xwedê nemetê bixwaze û paşê bi xwe bi xwe ji ê der dûrê xwe re şirove bike ku çi û çi nav de çêbî. Erê. Îcar ez hêvîdar im ku meselê Elsînê niha ca we zelal bî. Em ê hemû bi di cimlo, bi di hevokan vê meselê bigirin li ser. Em ê pirsêkê bipirsin û bersîfekê bidin. Li gor kitabê, li gor pirtûkê, ma gelo Pawlos zimanê ne nas qedexe kiriye, meneh kiriye? Bersîfî tê, No. Pawlos mena nekiriye. Lê Pawlos nîzamek çêkir ji bo ku her tişt bi rêk û pêk bê. Û di ayetê 39 de got, Got ji ber vê yekê birano li pê pêxembertîkirinê bibezin û ji peyivîna bi ziman re bi zimanan re nebin asteng. Ji peyivîna zimanan re nebin asteng. Wexta dibê nebin asteng yanê mena nekin. Bilo deng in lê bilo tiştî dengî derdikeve yek wî tiştî wergirîne. Ez hêvîdar im ku min kanî hizir, fikre gondibê we û Xudan jiyana we tijî ronahî bike û zanîn bike ji bo ku hîn û hîn hîngotinê Xwedê têgihîşine. Bi navê Îsa Mesîh, Emîn.